Nûçe bi sponseriya FIB. Hêjayê var baş hefte bi dema Swêdê Rûdawê Hewlêrê îro sihê meha dazdan e duşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikin dest pê kin Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêje ew rê nadin PKK û YPG li Sûriyeyê çalak bin û dibêje nabe di proseya danûstandinan de li Sûriyeyê beşdar bibin. Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku wan li bingeheke Tirkiyê li Minbicê sîstemeke radarê û zirîpoşek ji nav birine. Şanda Dem Partî ku li Îmralî bi Rêberê PKK Abdullah Ocalan hevdîtin pêk anîbû, Eşkere kir ku ji ber hestiyariya proseyê ew naveroka hevdîtinê belav nakin lê ew ê tiştekî jî veneşêrin. Neviyên me û cîlê kurdî bê wê muanatê û zehmetiyê û tengaviyê bibînin. Sekreterê PDKS Muhammed Îsmaîl li Qamişlo di semînerekê de eşkere kir ku Eger mafên Kurdan di destûra Sûrî ya nû de neyên cîbicîkirin, wê di pêşerojê de nifşê nû yê Kurd rastî gelek pirsgirêkan were. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD dibêje wan li bingeheke Tirkî, serbaziya Tirkî li Minbicê sîstemeke radarê ji nav birine, vîdeoya ji nav birina wê sîstemê jî belav kir. Li gorî daxuyaniya HSD'ê, artêşa Tirkiyê dest bi avakirina bingeheke nû kiriye û hêzên wan êrişî wê bingehê kirine li Minbicê yanî sîstema radarê li wê derê ji nav birine, her wiha zerîpoşeke artêşa Tirkiyê jî têk dane. Ev dîmenên ku hûn dibînin Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê ew belav kirine û tê de dibêje ku wan sîstema radarê ya Tirkiyê ji nav birine. Êrişên grûpên çekdarên girêdayî Tirkiyê li ser navçeyên li derdora Bendava Tişrînê berdewam dikin. Ji her heft gundên li bakurê Dêrezorê jî Hêzên Sûriya Demokratîk rewşa wê derê xistine bin kontrole. Fermandarekî HSD'ê ji nava gundê Hetla ragihand ku wê ew wê deverê diparêzin. Li gundewarê bakurê Til Temir jî şervanên wan li gundê Qasimiyê êrişî pêgehên grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê kirin. Êrîşên grûpên çekdar ên Artêşa Niştimanî ya girêdayî Tirkiyê bo ser navçeyên li derdora Bendava Tişrînê berdewam in. Ew grûpên çekdar hêzên zêde dişiyene navçeyê da ku Bendava Tişrînê kontrol bikin û ji rojavayê Çemê Feratê biçine rojhilatê çem. Lê Hêzên Sûriyeya Demokratîk dibêjin ku şervanên wan ew êrîş hemû têk şikandine. Li eniya Serê Kaniyê jî şervanên HSD'ê pêgeh û xalên çekdarên Artêşa Niştimanî bi avêjerên rokêtan kirine armanc. Li her heft gundên bakurê Dêrezorê jî hêzên HSD'ê rewşa serbazî bi temamî kontrol kiriye. Fermandarekî hêzên HSD'ê ji nav gundê Hetla dibêje ku ew erkê parastina ewlehiyê li xwe digirin. Nahnu ebna Dêr Zor el-amlîn zimin sifûf. Em xelkê Dêrezorê ne li nava hêzên Hesedê de. Em niha li Hetla ne, ku yek ji heft gundan e da ku em ewlehî û aramiya wê ji bo sivîlan biparêzin. Rê nedin vegera grûpên terorîstiyên weke DAIŞ'ê. Li ser hebûna hêzên Hesedê li vir gelek gotgot hebûn. Lê em li vir in û em şanaziyê bi hebûna xwe di nava rêzên Hesedê de dikin. Eniyên şer li ser xêzên rûbirûbûnê berfereh bûne. Gundewarên bakurê Til Temirê jî hêzên Hesedê çalakiyên serbazî encam dan. Şervanên HSD'ê êrîşî pêgehên grûpên çekdar li gundê Qasimiyê neh kîlometreyan li bakurê Til Temirê kirine. Hisên Omer, Rûdaw. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS Mihemed Îsmaîl semînerek li bajarê Qamişlo li ser rewşa nû ya Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê pêşkêş kir. Hejmarek ji xelkê tê de beşdar bûn. Dîmen û zanyariyên taybet yên wê semînerê jî taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Di semînerê de siyasetmedar, rewşenbîr û kesayetî li wê derê ku amade bûn, nerîna xwe di derbarê wan mijaran de anîne ziman û bal kişandine ser pêwîst e Kurd yekrêz bin û helwesta xwe ya netewî, niştimanî ji bo pirsa Kurdî di pêşeroja Sûriyê de bikin yek. Danûstandinê me û têkiliyê me li gel hemî pêkhatên Sûriya de û berê jî em cizakî ji opozisyona Sûrî bûn, têkiliyê me yî baş hebûn li gel layanên siyasî ê xwedî nêrînên siyasî bo pêşeroja Sûriya ê ku nêzîkî me ne û ê ku dûrî me ne û ê ku wek me ne wek min ji we re got ê demokratî bin, liberalî bin, sosyalîst bin, ayîn dîndar bin. Ev hêzên siyasî danûstandin û têkilî û ewekî baş ya min nav me de ev merhele ew merhele jî ji me re muhim e bi rastî em xweşik kar bînin. Bi rastî Sûriyeke federalî dibînin baştirîn şêwaz îro welateke wek welatê Sûriya fire netewe gelek netewe tê de fire ayîn gelek edyan û muteqedat û cografyetekî başqe başqe baştirîn rênma jê re sîstema federalî ye. Ehmed Silêman, cîgirê sekreterê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê ji Qamişlo li gel min e. Kek Ehmed dema te xweş be, bi xêr hatî. Gelek spas, nav xêrê de be. Spas ji bo te û temaşevan. Mala te ava, tu bûyî mîvanê min. Kek Ehmed min destpêkê xwest vê bizanibim. Partiya Pêşverû çima di nava diyaloga Kurdî-Kurdî de cih nagire? Em ne ne di nav diyalogê de ne. Em baş hewlê xwe didin ke em karibin di nav vê diyalogê de bin. Lê îro pirsgirêk li cem bi rastî cem ENKS'ê û PNK'ê yî yanî ew nayên cem hevdu û tu dizanî di wî alî de jî em çi karin bikin gava ku ew ne hazir bin her du hêzên sereke û ne di nav danûstendinê de bin wê çaxê ew diyalog yanî em karekî dikin çilo karibin dextê fişarê ser her du aliya bikin ku bên cem hevdu û ew danûstendin dest pê bikin. Aha. Ba li gor nerîna we yanî ew danûstendin wê dest pê nekin? Heya anha hîn ez bêjim ew ew zirûfên êg yanî li pêşiya vê danûstendinê sekinîn hîn li cî ne. Ji bo wêna jî ez zehmet dibînim ku yanî wilo jêveger ji wan helwestê xwe hebin. Gotin heye gelekî û xweş kirine jî bes li ser rûyê erdê ew pirsgirêk û ew hicet hîn jî yanî berdewam tên danîn. Ji bo wêna jî tu gav tên nayê avêtin. Gotin heye bes tu gav tên nehatin avêtin. Baş e. Eger her du alî li hev nehatin, di nerîna te de yanî wê yanî mişkileyeke pirsgirêkeke mezin be ji bo Rojavayê Kurdistanê? Ew gelek muşkilak mezin e. Yanî îro tu bala xwe dê meselen do bû. Yanî ev serekê îdara Sûrî ê nih yanî baş dide xuyakirin nerîna wî ji bo Sûriya çilo ye û ji bo Kurda çil cim wî heye. Di wî alî de jî em jî wexta wek Kurd yanî wek her yekê ji alî xwe de çilo berê xwe bide Şamê û bi wan re danûstendinê bike Wê nerîna hanê bêtir bi cî dike, yanî bêtir firsetê û derfetê dide vê vê desthilata gi Sûriye gi yanî Kurda û doza Kurdî wek Kurd dixwazin piştguh bike. Ji bo wêna jî yanî giring e gi em wek Kurd îro bi giraniya xwe karibin li Şamê bi cî bibin di nav xelkê Sûriye de her wiha jî cem vê desthilatê û îro ne yanî îro ji me tê xwestin em ne tenê bi vê desthilatê re îro rewşa Sûriye Yanî ew hêzên siyasî do. Wek eşkere digot yanî ne ne muarede heye, ne partî hene, ne alî ew aliyên siyasî ne wilo lê diner ew li cem xwe dibîne ki ew çilo şer'iyetê ji xwe bi cî bike û xwe bike desthilat û li gor xwe jî ava bike. Ji bo wê na jî belkî îro ew hêzên siyasî di hundirê Sûriye de, ew aliyên siyasî, civaka sivîl, xelkên gil Sûriye ji bo pêşeroja Sûriye giş bi hewceyê hevdû ne. Ji bo wê na jî Kurd îro Ne tenê ji bo vê desthilatê, ji bo xatirê pêşeroja Sûriya divê gi mewqifê wan yek mewqif bin, gi alî karibin alîkariya xwe jî bikin û alîkariya xelkê Sûriya jî bikin. Baş. Sîstema herî baş li gor nerîna te ji bo Kurdan li Sûriyê çi sîstem e? Sîstema hukimranî û rêvebirinê mebesta min. Zane ew sîstem ne li gor xwestina xwe ez ê bibêjim. Ez ê li gor yanî îro mejiyê gi em bi wan din û distînin mane berî anha ne ev bûn. Ev rejîm bi tebîeta xwe wek dibêje li xwe dinerî wek nîzamek ilmanî ne li xwe dinerî wek nîzamek yanî bi aliyê xwe yî îslamî dî ya wekî din. Ew ê ew ê bi xwe jî qebûl nedikir ev xêrî di Sûriya de dewletek merkezî be. Wilo jî evana bi wî alî dajon dibêjin divê Sûriya ki la merkeziyetê tê de tiştekî şaş e û îro bi hacetê ki em çilo karibin yanî Sûriyekê yekser ji bo pêdiviyê ki tê xwestin piştî çar sal din heger ev destûr hat nivîsandin xelk wê çaxê haziriya wan heyî ki karin yanî welatê xwe bi çi rengî dibînin em ê wê firsetê bidin wan piştî çar sal din wê kî li kê vegere û çi çêbibe îro Yanî bi rastî ge ew rewş bi cî nebe, şeklê sîstema Sûrî îro wek ana ev dixwaze û hevalî wî pê re û hinekî çavgirtin jî jêr heye di alî navdewletî de. Yanî mane gelkî hinek li ser wê ava dikin way kes nizane anha li Efxanistan çi dibe, xelkê wê çilo dijîn, çawa dibe. Ji bo wêna jî. Em dibînin welatekî bi rastî ne navbendî bi tenê di wî alî de her yanî pêkhatiyek, her xisûsiyetek ewek karibî ji bo avakirina Sûriya. Heger ana ne ji Kurda ba, Sûriya belkî her kesî qebûl kiriba federaliyet. Ji ber nîzama federalî nîzamek gelekî Hûn partiya xweş we dinya Partiya partiya we partiya we çi dixwaze? Le merkezî dixwaze yan federalî? Ême em welatekî berê em dibêjin yanî Sûriye divê nîzamek la merkezî be û di nav de jî me wek Kurd em xisûsiyeta xwe li gor deverê xwe biparêzin lê pirsa Kurdî di hundirê Sûriye de seranserî Sûriye divê yanî îtîrafa destûrî bi Kurd bê kirin. Mafê wî ê ziman zimanî bibe zimanekî fermî. Wekî dinê çar Kurd li Efrîn yanî li li Helebê wexta jimarek ji Kurda hebe kare ji xwe re medresa xwe ava bike. Ama coğrafiyek heye kek Ehmed yanî li Sûriyê coğrafiyek beşekî Kurdistana mezin heye. Hûn ê çawa vê bi opozisyonê re yan jî bi hikûmetê re ne opozisyon bi hikûmetê re gotûbêj bikin? Lê ne ew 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 wana wek min got yanî ev ne ji aliyê vê desthilatê de. Mexabin ew opozisyona gi hebû jî, ew hêzên siyasî gi wekî din hen. Gelek kêm in ê go gi yanî li Kurd dineri gi mafê wî yê gi deverê xwe îdare bike. Heta niha ev îdara gi li cem me hatî, rêvebiriya hatiye avakirin ne Kurd in. Kurd in, Ereb in, Siryan xelkê pêkhatiyê deverê ne. Di nav wan de dîsa Kurd kêm in, ê kêmtir dîsa Kurd in, Ereb pirtir in. Lê tev wêna jî hûn dinerin wêna jî Li ku derê Ereb pirtir in kek Ehmed biborîne yanî Yanî devera ji Reqa û ji Dêra Zorê û heta tu bigihînî vê deverê giş wexta tu Kurda bînî wek jimar jimara Kurda kêmtir e. Em di deverê ê gog ana rêveberî tê de ne em Şerqê yanî Rojhilatê Furatê mebesta te? Belê belê belê. Ê baş Ji bo e. wêna jî ew wê wê qebûl nakin. Îca çilo ge em bêjin deverê xwe yê kurdî û ji em bêjin Efrîn û em bêjin Koban û em bêjin Cizîr û ew jî sê bêrîk in tu yanî seranser wilo bi hev girêdayî Ê baş e hûn ê çawa kurd wê demê yanî biborîne dixwazim vê li vir bizanibim yanî Wê demê Rojavayê Kurdistanê yan jî beşê Kurdistanê li Sûrî ji aliyê we partiyên siyasî ve edî tê jibîrkirin? Ne, ne jibîrkirin e. Çi dibe? Ême yanî Pêşeroja wê dibe çi? Tiştek heye. Tu yanî tu lê binere wek perçeyê Kurdistana Tirkiye yan Iraqê ya Êranê em ê xwe şaş bikin. Yanî deverê Kurdî ana ez ê bînim bîra te li Kerkûkê Ji ber bajarekî gi tedî her sî alî yanî Kurd hene, Tirkman hene, Ereb hene. Ji 2004 a dê tev gi maddak destûrî jî heye heta niha çareser nebûyî. Ew menatiqê jêr dibêjin mutenazi eleyh bi ser neketî. Yanî deverê me yê kurdî gi em tu bibêjin deverek wilo serbixwe giş kurd wilo wek Duhokê û Zaxo û Silêmaniyê li cem me bi rastî ew reng tune yê. Lê çawa yê pirsa kurdî wek me got pirsek wetenî sûrî yê kurd li Helebê jimarek heye belkî wek bajarekî kurdî Jimara wan bêtir be. Li Şamê kurdek heye jimar bêtir e. Li Hema kurd pirsa kurdî pirsek sûrî çareser bibe û di nav re jî heger li deverê ku kurd tê de wek dibêje piraniya wan ew bin, ew deverê xwe îdare bikin li gor wî rengê ku navbendî çawa bê avakirin. Ew e ez nikarim bêjim federaliyet, ez nikarim bêjim ana ez bixwazim federaliyet federaliyeta Cizîrê a ku Li ser şemalî şerqî Sûriye ku dibêjin ev federaliyeta ya ne a me tenê wê a me û ahlê Reqa û Dêra Zorê bi wê çaxê bijmêr tê binerik dîsa jimara me ne em em wek netewa di dua di hundirê Sûriye di tê naskirin tiştek e û em di deverê xwe de jî wilo bibin îca ka ye ê Efrînê wê çawa bi di baweriya min de pirsa Kurdî Sûriye çareserî çareserî wetenî bi wî alî Ema yanî kêmanî ji Kobanê heta Dêrîkê hemû yek yek xet e yanî. Anha dibe Kurdistan Kurdistana Rojavayê Kurdistanê yek xet e. Di navbera Kobanê û Efrînê de jî rast e hinekî ji hev qut e û dûr e lê di navberê de jî gelek gundên Kurdan hene ku hatine tarîbkirin ew gund. Ana ti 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 tiştekî wek dibêjî wek mişter got. Mûsilê jî di wextekî di piraniyê wê Kurd. Wê demê wek Kurdistana Rojava înkar kir. Wê demê wek Kurdistana Rojava înkar kir. Em nibêjin ne ev ne înkar e. Ev ne înkar e. Ev tu çilo karibe pirsa xwe çareser bike û tu karibe xelkê Sûriye bi wê qena wê bi cî bike. Ez ana wexta ki pirsa min li Sûriye hat naskirin wek dozek li Sûriye nasnama min di destûrê de bi cî bû, zimanê min bû zimanekî fermî, ne şeklê navendî di Sûriye de çawa tê avakirin deverê xwe wek Kurd îca xisûsiyeta Kurdî, taybetmendiya Kurdî li deverê Kurdî bê bi cî kirin. Ew taybetmendî sibe navê bibe îdara zatiyê, bibe hukm zatî, bibe federaliyet, ewaya dimînin ji bo xatirê sibe. Ez îro tiştekî bibêjim û ez nikarim xwediyê wê bim, baweriya me ê me li cem e ne wilo ye. Em dibêjin tenê riya danûstendinê û her wiha jî em li ser tawlê karibin çiqasî yanî ew hêza me hebe di wê danûstendinê de, ma ne li Kurdistana Iraqê hukimzatî dixwestin. Rewş hat guhertin bû federaliyet. Ê me jî li cem e em nizanin sibe pêşeroja Sûriye heger li ser vê desthilata ana be ya opozisyonê be, Bawer bik wê tiştekî wilo berbiçav ji bo Kurd belkî tenê ji war bê ji hûn muwatinin wek xeyrî xwe te'del we neyê. Lê heger ev dewletê gil mentiqê nû sibe pêşeroja Sûriyê ew ana biryara herî giring em heyanî bîstê mehê ka ev Amerîka tê çawa çavê wê li deverê yê, çawa nirîna wê lê heye, siyaseta wê li gor Sûriye li gor deverê me çawa yê wê berdewam be ne berdewam be ew ez dibêjim wê şeklê yanî mesela Kurdî di Hundirê Sûriye di baştir bi cî bike. Lê em em wek partiyek ê me li cem e em dibêjin ji berê cî ne ji ana di me nedigot yanî ne hukimzatî me nedigot me digot îdarak zatî ji menatiqê kurdî re. Ev di berê piştî wê wextekî me digot mafê ê siyasî û ê ê îqtîsadî û ê civakî ji bo xatirê kurd re. Anha îro hinek hene dibêjin federaliyet. Ez dibêjim ê me em hazir in sibe bera Pirsa kurdî yanî tevelê aliyê kurdî berî giherin Şamê. Em li ser rengekê îtîfaq bikin, rengê gi kurda got dewlete kurdî em ê bi wan re bikin. Gotin em em kurd di Sûriye de em ê bi wan jî bikin. A muhim em li hev bikin. Îro partiya me çi dibêje ne ew giranî ye. Partîk di çi dibêje ne ew giranî ye. Em kurd bi hev re bi îtîfaq bikin, em sibe karin Çi ji yanî em çi bi hev re bibêjin? Ana partiya me çi got ne giring e. PYD çi dibêje, meclis çi dibêje ne ew muhim e. Em wek Kurd li Sûriye çi dixwazin ew heya anha me lê li hev nekiriye. Yanî hûn aliyên siyasî hîn negihîştine wê baweriyê yan jî wê rêkeftinê ka Kurd çi dixwazin. Maqûl e kek kek Ehmed yanî mesela ji 1957 de Partiyên Kurdî li Sûriyê hatine avakirin. Heta niha nizanibin çi dixwazin? Hine partî ji 2011 Yani hûn jî xwe partiya yekem dihesibin biborîne. Sekreterê partiya we rehmetî Hemîdê Hec Derwîş yek ji avakarên yekemîn partiya Kurdî ye li Sûriyê. Heta niha hûn nizanin hûn Sûriyê çi dixwazin yani dibe wer. Na me dixwest me baş zanîbû em çi dixwazin. Me tim jî li gor rewşa Sûriye em çilo karibin miletê xwe biparêzin. Em bihêlin miletê me li cihê xwe bimîne û li gor rewşê jî em mafê xwe bixwazin. Ew mesela ku tu bibêjî li gor dîtina xwe, li gor rixbeta xwe, tu li gor wek tu bê tarîx tenê hiqûqa bi cî nake. Ev gelkî me re mane ev 50 ji 57 heta anha me nikarîbû çar ecnebiya bikin muwatin. Rewşek dindirê Sûriye di vî welatî anha vay desthelatek tê dibêjin ne federaliyet, ne teqsîm. Gava qala Kurdê bi dibê ne teqsîm. Yanî ew jî wek ê di dibêje dibêje Kurd Dixwazin vî welatî perçe bikin. Tevge em ji her kesî bêtir dibêjin yekîtiya vî welatî giring e, pêşeroja vî welatî giring e, em çilo karibin rewşa xwe di hundirê Sûriye de bi xelkê Sûriye re bi cî bikin. Ew gav gelkî giring e. Lê tevgera siyasî kurdî zanî çi dixwaze. Di 2011 de îca hineka berê xwe ajot yanî bi alîkî dibû federaliyet û bû hukûmzatî û dihat guhertin. Rojê partîkê reya xwe dida guhertin. Ji bo wêna ji ê me li cem me em dibêjin bera Pîvana me ew bike em çilo karibin tevgera siyasî kurdî ew bibêje ji bo kurda çi baş e em li hev bikin, çima me li hev nekiriye ew kêmanî gelek mezin e, rastî wilo ye lê ge ew nebe em nikarin herin Şamê jî yanî. Belê. Gelekî spas mala te ava Ehmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû ji bajarê Qamişlo. Gelek spas. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Îmaratê Şêx Mihemed bin Zayed El Nahyan bi telefonê axivîn. Rewşa dawiyê li Sûrî, li Filistînê û pêwendiyên di navbera her du aliyan de, di navbera Tirkiye û Îmaratê de mijarên herêmê jî gotûbêj kirin. Bêguman Sûriyê yek ji wan mijaran e. Erdogan gotiye avakirina Sûriyeke ku komên cuda, grûpên cuda yên etnîkî û olî di nava aştiyê de dijîn û pêkanîna yekîtiyê li wî welatî gelekî girîng e. Her wiha eşkere kiriye ku Tirkiye qebûl nake pkk û YPG li Sûriyê çalak bin û nabe di dan û standinên Sûriyê de nûnertiya Kurdan bikin. Her du aliyan xwestine rê li ber DAIŞ'ê were girtin ji bo ku ji rewşa aloz ya Sûriyê sûdê wernegire. HTŞ'ê li pêşiya bingeha Hemêmîm li parêzgeha Laziqiyê ku hêzên Rûsî lê dimînin, Rêbend yanî seytere danîne û nahêlin tu otombîl û zirîpoş û yanî makîneyeke otombîleke eskerî bê kontrol biçe û bê. Di navbera Şam û Mosko de sala 2015 rêkeftinek çêbûbû. Li gor wê rêkeftinê hêzên Rûsî li wê bingehê êdî hatine bicîkirin. Navdar e yanî Hemîmî. Balafirên Rûsî ji wê bingehê difiriyan û navçeyên di bin kontrola HTŞ'ê de bombebaran dikirin. Lê fermandarê HTŞ'ê û serokê nû yê Sûriyê Ehmed Şera dixwaze rûpeleke nû li gel Rûsya veke û dibêje pêwendiyên wan bi Rûsya re gelekî stratejîk û girîng in. Ev der bingeha Himêmîmê ye li parêzgeha Lazîqiyê ya rojavayê Sûriyê ku hêzên Rûsyayê lê dimînin. Hêzên îdareya nû ya Sûriyê rêbend li ber bingehê danîne, nahêlin ti otombîl û zirîpoş bê pişkinîn biçin nav û derkevin. Me ev rêbend li ber deriyê bingeha Himêmîmê daniye da ku nehêlin paşmayên rejîma Sûriyê birevin. Ji ber guman heye hinek ji wan li nav vê bingehê bin. Lewra em hewl didin rê nedin paşmayên rejîma berê bi rêya Rûsan biçin derve yan bên nav welat. Bi lihevkirina di navbera Şam û Moskoyê de sala 2015 hêzên Rûsyayê li vê bingehê hatin bicîhkirin. Firokeyên Rûsyayê ji vê bingehê difiriyan û navçeyên jêr kontrola desthilatdarên niha yên Sûriyeyê bombebaran dikirin da ku berevaniyê li Esed bikin. Tevî ku di heşt salên borî de hêzên wî li ser destê Rûsyayê rûbirûyî kuştin û bombebaraneke dijwar bibûn, Fermandarê defaktoyê yê Sûriyê Ehmed Şer'e daxwaza vekirina rûpeleka nû ya peywendiyan li gel Moskoyê dike. Berjewendiyên stratejîk ên kûr di navbera Sûriye û Rûsyayê de hene. Hemû çekên Sûriyê Rûsî ne. Her wiha gelek sentralên elektrîkê yên Sûriyê. Tecrûbeya Rûsyayê di wan de hatiye bikaranîn. Her wiha peywendiyên kulturî yên gelekî baş di navbera Sûriye û Rûsyayê de hene. Em naxwazin bi wî awayê ku hinek kes dixwazin Rûsya Sûriyeyê bi cî bihêle. Bendereke serbazî ya din ya Rûsyayê li Tertûsê heye. Bi nerîna Serokê Rûsyayê armancên wan li Sûriyeyê pêk hatine û ew bi nêt e di siberojê de biryarê li ser girtin an mana wan li wir bide. Me pêşniyar kir hevbeşên me li Sûriyê û welatên cîran bingeha esmanî ya Hememîmê bo gihandina alîkariyên mirovî ji Sûriyê re bi kar bînin. Ev tişt hat qebûlkirin. Ev jî piştî têgihîştin û derbirîna amadebûnê da ku bi hev re vî karî bikin. Ji bo bingeha deryayî ya Tertûsê jî heman tişt e. Ehmed Şera ku serê rima ketina Esed bû, di sala 2013 de ji aliyê Civata Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ket lîstaya terorê. Welatên Rojava bi şandina dîplomatan bo Şamê Nermî beramberî wî bi kar anîn. Lê derxistina wî ji lîsteya terorê, pêdivî bi razîkirina Rûsyayê xwediyê mafê vetoyê heye. Me vîdeoleke gelekî baş we re amade kiriye, gelek zanyarî tê de hene. Ez ê îro tiştekî nû ji we re bêjim temaşevanên hêja. We zanîbû hêzên Kurdî yanî hêzên Sûriya Demokratîk, YPG û YPJ û encûmenên serbazî yên girêdayî wê, Hejmara wan yanî hejmara şervanê di nava Hesedê de ji her du hêzên HTŞ'ê û çekdarên opozisyona Sûrî yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike gelekî zêdetir e. Dibe ku we nizanîbû. Tîmeke taybet li News Gathering li Rûdawê ev vîdeol ji we re amade kiriye. Di vê vîdeolê de hûn ê bibînin çiqas hêza Hesedê ji hêzên din gelekî zêdetir e. Niha ez ê ji we re behsa Hûrgiliyên hêzên çekdar ên li Sûrî bikim yanî ku Sûrî kontrol dikin. Niha me gelek caran ji we re gotiye Sûrî sê hêzên sereke kontrol dikin. Lê hêza herî mezin ku Sûriyê kontrol dike yanî hêza Sûriya Demokratîk e. Bibînin ser vê vîdeolê biçin binêrin hejmara hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê nêzikî 100,000 şervan e. Ne hindik e bêguman. Yanî mezintirîn hêza çekdarî ye li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê. Ev hêz yanî ev şervanên Hesedê ji aliyê Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî ve têne perwerdekirin. Çekên di destên wan de yên NATO ne. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon jî budçeyeke taybet ji Hêzên Sûriya Demokratîk re destnîşan kiriye. Meselen îsal nêzîkî 140 45 milyon dolar wê bide Hesedê yanî Amerîka Pentagon dide Hêzên Sûriya Demokratîk yanî hêzeke baş perwerdekirî û pir bi disîplîn e. Ev hêza sereke ye ku hejmara şervanên wê gelekî bilind in. Çekên di destên Hêzên Sûriya Demokratîk de çi çek in? Bêguman gelek çekên cuda hene, cûr bi cûr hene, lê me hinek cure çek anîne ser vê vîdeolê. Meselen Kilaşnîkov hene, qennas hene, doşka ne, roketên li dijî tankan in, tank hene, top hene, RPG hene, dron in di na di nava destê şervanên Hesedê de. Meselen topên howitzer hene, zirîpoş hene, sîstema Berevaniya Strela du ye çekên wê yên sereke ne. Ev edî hûn dizanin Hêzên Sûriya Demokratîk hejmara şervanên wan çiqas e û çi çek di dest wan şervanan de hene. Heyet Tehrîr Şam, HTŞ'ê. Binêrin, HTŞ'ê niha Sûriye hukm dike. Yanî Sûriye hukm dike Ne hemû Sûriyê hukm dike bêguman. Meselen beşek ji Sûriyê di bin kontrola wan çekdaran de ye ku girêdayî Tirkiyê ne, beşek jî di bin kontrola Hesedê de ye. Lê paytexta Helebe, Hemaye, Humse, Idlibe evana destê HTŞ'ê de ne. Hejmara çekdarên HTŞ'ê 15,000 çekdar in. Ne hejmar ne gelekî zêde ye. Çekên di destê van çekdarên HTŞ'ê de çi ne? Kilaşnîkov yanî çekên sereke. Doşka ne, meselen qennas in, roketên Qeyser in, hûn li ser vîdeowol dibînin. Meselen roketên li dijî tankan in, roketên BM 21 in, dron in, RPG ne, hawn in, topên howitzer in, di destê HSD'ê de jî hene. Tank in, Sîstemek li cem wan heye, sîstema berevaniya jê re dibêjin sîstema berevaniya Manpads û çekên li dijî. SPG di SPG neh ew jî destê çekdarên HTŞ'ê de hene. Werim ser hêza din. Jê re dibêjin Artêşa Niştimanî ya Sûrî yanî çekdarên ser bi Tirkiyê ve yanî çekdarên ku xwe girêdayî îtîlafê dibînin. Hejmara wan çiqas e? Hejmara wan di navbera 70 heta 90 hezar çekdar de ne. Gelek çekdarên biyanî jî di nava van de hene. Çekên van yên sereke çi ne? Tifing in, Kalaşnikof, qenas in, doşka ne, RPG ne. Meselen roketên li dijî tankan in, roketên kroz in, topên howitzer in, tank in, zirîpoş in, sîstema berevaniyê, dron di destê wan çekdaran de hene û çekên li dijî balafirên S 60. Min ji we re edî eşkere kir, edî tablo li ber çavê we zelal bû, kîjan hêz çiqas şervan û çekdarên wan hene. Ez êdî li ser vê mijarê biaxivim, gelekî girîng e. Spas ji bo hevkarên ku ev vîdeol amade kirine. Abdulmecîd Berekat, cîgirê serokê Îtîlafê ji Îstanbulê li gel min e. Birêz Berekat, dema te xweş be, bi xêr hatî. Pêwendiyên we li gel Ehmed Şer'a niha çawa ne? Abdulmecîd Berekat cigirê serokê Îtîlafê wê ji Îstanbulê li gel me be. Mijarên girîng hene çima ji ber ku Heyet Tehrîr Şam serokê wê Yanî Ehmed Şera di vê daxuyaniya xwe ya dawiyê de îtîlaf da aliyekî. Yanî edî îtîlafê weke hêzeke opozisyonê ya sereke nabîne. Meselen dibêje kesên di nava îtîlafê de dikarin weke kes, şexs di nava proseya nû ya Sûriyê de cih bigirin. Eger Abdulmecîd Berekat hazir e ez ê biçim cem. Birêz Berekat careke din dema te xweş be bi xêr hatî. Hazir e. مساء الخير لكم جميعا وللسادة المشاهدين. Û bo temaşevanên hêja. Çawa dibînî yanî ti pêwendiyên we li gel Ehmed Şer'a hene? Eger pêwendî hebin pêwendiyên we li gel Şer'a çawa ne? يعني أولا الائتلاف الوطني Yekem, Îtîlafa Niştimanî nûnertiya gelek pêkhateyan dike, ji wan grûpên leşkerî ne, grûp ew bloka herî mezin e ku nûnertiya wan di nav îtîlafê de heye, êdî ew odeya operasyonan ku di meha borî de dest pê kir, Hejmarek ji çek grûpên leşkerî di nav de hebûn ku di nav îtîlafê de bûn. Êdî nûner ew grûpên leşkerî jî nûnertiya wan di nav îtîlafê de heye. Êdî ew grûp di nav odeya operasyonan de kar dikin. Herwiha ew grûpên ku di nav îtîlafê de jî kar dikin. Ew kar dikin ji bo li ser astekê êdî niha serokê Tîlafê, serokê Desteya Danûstandinan û li Şamê ne û hejmareke din niha karekî siyasî mezin tê kirin bi riya Tîlafê li Şamê û pabend e bi prensîpên xwe û bi hêla xwe ya siyasî û bi nexşerêya ku ji salan hatiye danîn ku ew bi xwe bingeha Veguhestina siyasî bû li Sûriyê. Êdî ez dibînim ku dijberî di vê yekê de tune di navbera hikûmeta demkî ya Sûriyê ku ji aliyê rêveberiya nû ya Sûriyê ve tê birêvebirin û di nav îtîlafê de ku ew jî aliyekî siyasî ye dixwaze ku veguhestineke siyasî ya rasteqîne hebe û li ber çavgirtina ku hin destkeftê he pêwîst e ku hebin berî Ehmed Şer'a dibêje, Pêwîstiya nivîsandina destûreke nû bi sê salan heye. Li gor nerîna te ev ne demeke dirêj e? Bi rêjeyî ev dem dirêj e, lê dema ku em rewşên leşkerî û ewlehî û lojestî û teknîkî li Sûriyê bi bibînin û bixwînin, em ê bibînin ku ev dem pêwîstî pê heye ji bo ku destûreke Sûriyê bê nivîsandin 14 salan 14 milyon Sûrî ji derveyî Sûriyê ne û gelek navçeyên. Sûriyê bi taybetî li Rojhilatê Ferat rewşa leşkerî ewlehî ne cîgir e. Gelek tiştên din girêdayî serjimêriyê û gelek mijarên girêdayî pêkhateyan û asta ewlehiyê li Sûriyê jî êdî ev hin destkeftiyên sereke ne berî ku Behsa destûrê bê kirin û berî veguhestina siyasî jî êdî aniha şandên Îtîlafê li hemû parêzgehên Sûriyê kar dikin û tevdigerin ji bo ku piştrastiyê bidin xelkên Sûriyê ku wê Îtîlaf her bimîne li kêleka gelê Sûriyê, li pişt gelê Sûriyê ji bo ku bikaribe wan destkeftiyan bi dest bixe ji bo gelê Baş Ehmed Sûriyê. Şer'a niha amadekariya kongreyeke niştimanî dike. Hûn ditirsin Ku Şer'a bi riya wê kongreyê dest deyne ser hemû aliyên Sûrî. Kongreya Diyaloga Niştimanî ew ku tê behskirin ku daxwazek heye ji bo lidarxistina kongreyeke niştimanî ya diyaloga niştimanî Lê bi fermî tiştek dema wê na û mekanîzmaya wê diyalogê û her wiha komîteya amadekar jî nehatiye diyarkirin. Ji ber vê yekê pêşwext e û zû ye ku niha behsa vê yekê bike ku nûnertiya hemû gelê Sûriyê bike û hê jî nehatiye diyarkirin ku ev kongreya ku di hefteya borî de jî hate kirin ku ew amadekarî ye ji bo Kongreyeke giştî ji bo ku hemû pêkhateyên Sûriyê li xwe bigire, êdî Kongreya Niştimanî, Diyaloga Niştimanî, gelek amadekariyên leşkerî, siyasî, ewlehî û beşdarbûna hemû pêkhate û pêkhateyên gelê Sûriyê pêwîst e. Ji ber vê yekê birêz Ehmed Şerih û hemû yên din jî dizanin ku pêwîstî bi wê yekê heye ku çi kongreya hebe pêwîst e ku xwestek û daxwazên gelê Sûriyê bi cih bîne. Êdî da her daxwaza ku xwe arezûya rêveberiya Şamê jî heye ku ev kongre bi ser bikeve û her pêwîstî pê heye ku hemû Pêkhateyên gelê Sûriyê beşdar bibin di vê kongreyê de ev jî nîşaneke baş dide ku girîng e hemû alî di vê kongreyê û diyalogê de beşdar bin ku garantiyê bide ku daxwaz û xwestekên gelê Sûriyê ku ji bo wê derketibû şoreşê Êdî garantî jî gelê Sûriyê ye di vê yekê de ku gelê Sûriyê bi xwe dikare pêvajoya wê serrast bike. Îtîlaf gelekî girîng e. Em Ehmed Şera dibêje îtîlafa opozisyona Sûriyê bi dawî bûye, êdî nemaye û endamên wê yanî endamên îtîlafê dikarin weke şexs weke kes beşdarî wê kongreya niştimanî bibin. Yanî helwesta we li hemberî vê daxuyanî û helwesta Ehmed Şerah çi ye? Di derbarê îtîlafê de. Îtîlaf dema hate damezrandin, hate damezrandin ji bo ku navnîşaneke din be ji bo Sûriyê ne ji tenê rûxîna rejîmê. Êdî mebesta sereke ji îtîlafê û hêzên opozisyonê ji bo rûxandina rejîmê bû û di belgenameyên xwe yên damezrandinê û bingehîn ew ew e ku di nav belgeyên damezrandina îtîlafê de heye ku ew bi xwe wê xwe hilweşîne dema ku binare ku pêwîstî bi wê yekê heye dema ku diyalogeke niştimanî bê kirin. Kengî êdî hûn ê îtîlafê hel bikin nehêlin? Ez li gorî peyrewa navxwe diaxivim. Îtîlaf daxwaza diyalogekê niştimanî dike ya û îtîlaf beşek ji vê diyalogê be lê peyrewa sereke ya îtîlafê ew e ku diyaloga niştimanî û desteya desthilata veguhêz û bi vî awayî Em daxwaz dikin dema ku em bigihêjin qonaxa veguhêz û veguheztina. veguhestinê hingê em ê Îtîlafê hilweşînin û wê veguhestina siyasî çêbibe lê dema ku rewş neguncaw be êdî îtîlaf her wê pabend be bi siyasetên giştî yên ku ji bo wê hatine danîn û wê pabendî hemû siyasetên pêkhateyên îtîlafê be û nûnertiya siyasetên gelê Sûriyê jî dike di aliyê siyasî, aborî û civakî û dema ku veguhestina siyasî ya rasteqîne pêk bê wê demê wê îtîlaf bibe wê careke din pêkhateyên îtîlafê vegerin cihê xwe yên sereke. Tiştekî din meselen şer e. Biryar da ku rutbeyên efseran meselen eqîd kirine emîd, emîd kirine lîwa rutbeyek rutbeyên wan bilind kirin, rutbeyên wan cîhadîstên ku ne Sûrî ne lê li Sûriyê bûne. Meselen ji Tirkistanê hatine, ji Tirkiyê ne, ji Albanya, ji Tacikistan, ji Misir, ji Urdin. Hûn ji wê yekê razî ne ew kesên ne Sûrî ev rutbeyên emîd û eqîd û lîwa ji bo wan were dayîn? Di îtîlafê de hikûmeta demkî heye li bakurê rizgarbûyî heye, wezareta berevaniyê heye ya demkî serpereştiya wê dikin. Dibe ku hikûmeta niha li gorî rewşa leşkerî ya niha serederiyê dike ku dibe ku daxwaz û pêwîstî pê hebe ku Çareseriyeke leşkerî ji bo vê yekê hebe. Ême em ne agadarî vê mijarê ne û em ne agadar bûn ji vê yekê ku rêveberiya leşkerî ya serbazî dibe ku rewşa wê ew neçar kiribe ku bi vî awayî biryaran bistîne. Ez aniha dema ku ez behsa artêşa niştimanî dikim ew pabend e bi Bi vê yekê ew karê xwe dike, ême em ne agadar in tiştê ku niha bûye. Hêzeke çekdarî ya Îtîlafê ya we ye, tu jî cigirê serokê Îtîlafê yî. Di nava wê hêza çekdarî de min got yanî gelek ji Tirkistan û ji Albanya û ji ji welatên din hene, ji Azerbaycan û ji cihên din hene. Ne Sûrî ne lê rutbeyên wan hene. Çima hûn li dijî wê yekê derdikevin ku çekdarên hêzên ne Sûrî di nava Hesedê de hene? Hûn dibêjin pêwîst e ew hêzên ne Sûrî, kesên ne Sûrî ji nava hêzên Sûriya Demokratîk derkevin. Tevî ku çekdarên ne Sûrî niha rutbeyên wan emîd û eqîd û lîwa in. Hem di nava hêzên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hem jî di nava HTŞ'ê de. Ev yek tiştekî serbazî leşkerî ye, ez hûrgiliyên wê nizanim, lê sedemên ku hiştiye Sûriye bibe cihê hemû şervanên biyanî ku tên hemû milîs ji hemû aliyên zemînê li xwe kom kirine, dibe ku di demekê ji deman de Sûriye xalek bû ku hemû ew milîsên serbazî xwe lê bigirin û şervanên ne Sûrî jî di nav de bin. Li cem Îtîlafê ev tiştekî nayê pejirandin û qebûlkirin, lê dibe ku pêwîstiya rewşa leşkerî bi vê yekê hebe û Îtîlaf ne agadar vê yekê be, lê dibe ku di dema bê de çareserî ji vê yekê re bê dîtin. Û her wiha siyasetê Îtîlafê yên taybet pê hene derbarê van şervanên biyanî. Spas. Abdulmecîd Berekat cîgirê Serokê Îtîlafê ji Îstanbulê. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.